Çanakkale'ye Lewral Çanakkale'ye 98 sal berêneha bira destanev û axu welatê xwe ji destê dijmin xelas kirin. Di roja îro de piştevanî û destevgirtina wan salan bêtir tê fêmkirin. Di vê çarçoveyê de muxtarên Wanê birêketin û ji bo gorên bav û kalê xwe ziyaret bikin hatin Çanakkale'ye. Li Çanakkale'ye nêzê 100 sal beriya niha çarenûsa vî welatê diyar bû. Çanakkale televizyonda göstermiştir ama bu şekilde meçhuşa ne dikti bir. Çünkü meçhuşa ne hatı bin. Geç pişti medit meçhave xale ki demek ki farqa Wanê Edirne tişte çüne. Di wî şerê de Tirk û Kurd, Ecem û Ereb tev destan hev welatê xwe ji destê neyaran xilas kir. Sadece evli heye biraz tu kes ne ez xuye vî memleket me ew memleket yeme tev teve. Îro hevgirtina wan salan bêtir tê fehm kirin. û ji bo berdewamiya vê biratî û ittifaqê hewlek mezin tê dayîn. 36 heb Wanê şehîdê me bixwe hene. Yemeyê Wanê ne. Ferqa Wanê Çanakkale veya xud ferqa Ankarê, Diyarbekirê, Mardinê, Batmanê, Zonguldakê, Trabzonê tune ne. Em hemû ji yekin em birayê hevin. Di vê çarçoveyê de muxtarên Wanê ji bajarê xwe birêketin û ji bo ku gora bav û kalên xwe ziyaret bikin hatin Çanakkale'ye. Evet Çanakkale geziya me ku van şehîdaram geriyan tiştakim lê fehm kir yani tu kes me nikare bêje ez xuyê vî memleketê me. Muxtaran li ser tirba bavikên xwe dua kirin, Kur'an xwendin û carna jî dilzîz bû. Ez dixwazim ki her kesek were Çanakkale van şehîdê me bibîne. Sadece gotinle çê nabe. Ancak meriv bibîne ki anemiş bibe ki ka çê heye çi tune ne. Dema durahiya di navbeyna Wan û Çanakkale'yê li ber çavan tê girtin, biratiya wê demê çi qas xurte bêtir xuya dibe. Di wê tarîhê de şehîdê me mil dane hev bi biratî. Kesî negotiye ez vî irqî me ji bo dînê xwe, ji bo toprağa xwe, ji bo biratiyê, ji bo aşîtiyê hatine vira milê xwe dane hev vira savaş kirine. Muxtarên Wanê piştî ku biratiya Çanakkale'yê dîtin, zêdetir balkişandin ser pêvajiya ku niha dimeşe. Milletê Türk ra ji milletê Kurd ra temamî milletê Türkiye'ye ra em spas dikin. Eva süreca hanê başlatmış kirine. Em jî hatine destekê bidine vê sürecê. Em nehwê sê muxtarê merkezê bi aileyê şehîda bi gaziyê me Wanê ra em hatine vira em hatine destekê didine ji bona vê süreca hanê Me savaş dîtiye. Em zanı savaşçane me dîtiye. Vira 2000 şehîdê me viral Çanakkale razane. Berê me temaşe kir muxtarên Wanê çûnin Çanakkale'ye ziyareta bavgên xwe kalên xwe bikin. Mehmet xwe dema Çanakkale serfiraziya Çanakkale'ye tu jî wê derê bû. Birastî her tim jî em dibêjin tê gotin jî di vî şerî de tenê ne Tirk, Kurd, Ereb û dîsa milletên dinê jî di vî şerî de cihkirtine, di vê serfiraziyê de cihkirtine. Ev jî birastî muxtarên Wanê jî peyamê pir girîng dan ji bo pêvajoya aştiyê jî menûçeya xwe temaşe kir. Em ser sekinî wekî tê zanîn salvegera serfirîzî bû hejdê adarê wekî tê zanîn di Newroza Diyarbekirê 21 adarê de banga Öcalan jî ruhê Çanakkale'ye destnîşanê wan salan kiribûn. Lewra destevgirtinek bira dest dabûn hev welatê xwe ji destê dijmin xelas kiribûn. Hefteya çûyî ev xebera muxtarên Wanî giha destê min minarî Wanî civatek kirine wê hefteya pêş me herin Çanakkale yanî di roja îro de mütelefûnê muxabirê xwe yê Çanakkale'ye kir goç kerema xwe vê xeberê ji mer hazir bik. Ew muxtarên ku berê Çanakkale'ye nedîtinin dema dîtin çi fikirên gelekî ji bo me mühîm e bi rastî jî dibêjin ew giringiya wê biratiyê zêdetir fêm kirin. Hefteya çûyî dema meqala Gazî Mîrzo dikir wê bê bîrate ew Gazî Mîrzoyê Diyarbekirî ew ê Tirk ji bavê xwe bihîst bû digot Gazî Mîrzo demal pêşiya me dixist tirs û xof dilê wî de tune bû ew ji ber ku tirs û xof dilê wî de tune bû tirsa dijmin me jî ji dilê xwe davêt lêberê taybetiyek wî jî gotibû dema wextê mêjê tê dema azan tê xwandin li pêşiya me disekinin melatiya me dike Gazî Mîrzoyê Diyarbekirî piştî weşanê telefonek ji min hat meqala wî kiribû minarî ji malbatê wê digerin dayika ferfûre kelogirî bûne dilzîz bûne gelekî hestiyar bûne bi rastî jî serfiraziya Çanakkale'ye ji bo vê pêvajoya çareseriyê jî xalek pir giring e. Ev gera muxtara ziyareta muxtaran jî bi rastî ji bo vê pêvajoyê gelekî giring bû.